Navê me Ednan Karoyî, em cîgerê hevserokatiya Meclisa Dirbêsiyê ne û heman demê de jî berdevkê Komîteya Awarte ya ku ji bo mûsimê 2023 ji bo parastina zeviya ji agiran. Ji xwe komîta ku li ser asta nahiyê heta nekî ser asta kantonê heta ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî û li hemê beldatê Dirbêsiyê wekî Qermanê, Xemamiyê, Têlkermê, Sêgir. Rengê rêxistinkirina vê komîtê saziyê ku cihê xwe tê digirin asayîşê, hêzê cewherî ne, Kongra Starê, Meclisê, Mekteba Sotemeniyê, şaredarî ne, ciwan in. Ev komîte ji bo rêxistinkirin û biryargirtinê parastina van zeviyan e. Di heman demê de ziraet ji cihê xwe komîteyê digire. Çi biryarê ê ku ziraetê ji bo mûsimê derdikevin jî di komîteyê de tê nîqaşkirin. Niha tiştê ku neh derketî ji ziraetê yanî ji bo çinîn û rakirina mûsimê li gorî her sal îsal yanî pir rehet kirine. Pir riyê riyê em bêjin kurt û û ecele ku yek biçine û û genim cehê xwe rake ji bo parastina wî şewatê. Yanî berê hinekî rotîn pir bû, hinekî yanî dûdirêj dikir. Niha ziraet bûye alîkar, yanî riya herî kurt, riya herî kurt ne em bibêjin wele bê rêxistinkirin em rakin na. Lê ev alîkarî kirin ji xwe belge jî çêbûn ji bo komîna çawa dema vî vî genmî vî berhemî rakin. Hema ji yekser ji komîn û meclis û ziraet. Yanî kar û xebatekî wek bixwaze germê xwe rake saetekê zêdeyî saetekê dirêj nakin. Alî dinê de yanî ciyê me yî îtfaî hene 5 nuqte ne. Di heman demê de 13 nuqtê parastinê jî hene. 30 endamê me jî yê perwerde li ser îtfaiyê biçûkê hecmê 16 kîlo kirine ew jî li nuqta nobeta digirin û li komîna jî li komîna jî li gunda jî li xwediyê zeviya jî ev civîn çêbûn mesela civîn li hemî derê çêbûn ji bo cotkara ji bo xwediyê zeviya ku her yek berpirsyartiya parastina zadê xwe jî bike. Yanî bigire ji civakê, ji cotkara, ji komîna, ji meclisa, ji hemû saziya yanî rewşek wek wekî seferberlî ji bo parastina mûsimê tê meşandin. Hetanekî niha şewatê çêbûnê yanî tiştekî em bibêjin giran yan jî xisaret çênebûne. Li cîkî mesela xanîk hat şewitî ew jî encamê kehrebê bû. Hat vemirandin ji aliyê komîteyê me ve. Sarîcek ya MC0 di hundirê bajêr de bi şaştîkê şewitî ew jî hat vemirandin. Mesela Pirêjan li di ciya pirêja hatin şewitandin tişkî hindik bû. Ma karîbû yanî hakimiyet li ser bikira nehişta agir bala bibe. Lê tiştê heta niha kar xebatê me bi vî rengî tê meşandin. Wekî nobet girtin 24 saet in. Ev komîtê me yê parastinê yê ku li çola dimînin, yê ku li cem nuqteyê îtfaiya dimînin. Nobet 24 saet e. Yanî li cîna her heşt saeta tê guhertin, li cîna her şeş saeta li gorî tiştê ku munasib li kîjan beldê bi, li kîjan komînê bi bi wî rengî tê meşandin. Yanî alîkî din e timî jî hem di riya meclisa û komîna re hem di riya ragihandinê re bangewazî em ji bo civaka xwe dişînin. Kesê ku di vê wextê de agiran vê nexe. Em bibêjin di gunda de tenûr hene yê nêzîkî zada vê nekevin. Ji bo şaredariyê ew biryar hat şandin ya komîta awarte heger Projakî wan hebe li kîjan gundî be ji bo aliyatê. Neşixulin ji bo agir çênekin me gotî 10 ro 15 ro heta mûsim rabe her tişt wê bê sekinandin. Û dîsa jî kesê ku di roja îro de bibêjin pirêza bişewitîn yan dora mala bişewitîn yanî bibe sebebê sedemê agir ew wekî komîta awarte sûc dibîne ew însanana wê hesab bibînin ciyê hesabdayînê yî. Yanî Kar û xebat heta niha bi vî rengî tê meşandin. Di hundirê heftîkê de resmiyet bi vî rengî kar tê meşandin. Nisbetekî baş heye parastinê dikin. Ew kesê ku parastinê nakin em bangawaziya xwe ji bo wan jî dikin. Yanî agir dema vê kevê dema biçûk bi di insan pê bihese zûtirê vemirê lê dema mezin bibe Bi hezara însan û bi deha îtfaî û terektor jî kom bibin nikare vemirîne. Esasê parastina mûsimê ku çawa agir ewla vê keve bê vemirandin yek ya di da sedemê agir çi ye? Sedemê agir çi ye? Gelo bi desta pê ket, gelo bi terektorê pê ket, gelo şaştî bû, gelo bi zanebûn bin. Ev jî niha mesela halat nimer çêbûne em didin asayîşê berfireh lîkolîn tê kirin. Sedemê çêbûna vî agirî heger ji destê însanekî bi çi yê, şaştî yê, bi zanebûnê, bi çi rengî bi tê zelalkirin. Bangawaziya xwe ji bo hemû civaka xwe bikin ku her kes bi van komîtê me re bibin alîkar. Pir komîtê me, pir însanê me cihê rêz û hermet tê. Niha şev û ro nobetê digirin. Yek simbil jî zadê wan, erdê wan tune. Yanî ji bo kesê xwediyê zada, ji bo xwediyê zeviya wek cotkar, Gerek ew jî berpirsyartiyê rakin û parastina zeviyê xwe bikin û dîsa jî em ser ragihandinê dixwazin bibêjin yanî kîjan zeviyê ku agir ji hundirê wî derkeve xwediyê wî zeviyî, xwediyê wî zadî cihê lîkolînê û hesabdayînê. Navê min Şerîf Mehmûd Reso ji gundê Xasê me. Em li vê deka alîkariyê bi lijna xwe a tewar dikin ji bona parastina germê xwe, ji bona germê cîrana jî ê gundiya tev di kesê ê gi traktorê wan hazir bin, ê gi ew haziriyê wan traktorhesnê wan tire bin, ew haziriyê xwe dikin geleka jî ber zifta jî ajotin ji bona agir û hêviya me heye alim giş alîkar bin vê lijna xwe re bi kesê xwe re van van de pazariyê mûsimê re alîkar bin wê baş bin. Parastina erdê xwe dikin û em parastina erdê cîrana jî dikin ne ê xwe tenê dikin. Ma agir zadê cîranê me keve em ê herênê jî ma em ê xwe tenê berê xwe tenê bisekinin. Ne wayî. Em giş wan milet giş wan yanî ema agirî cîkî çêdibin giş kom dibin derên wî agirî vedimirînin. Û hêviya me heye alem giş bala wan rê bin ji saet 10 de şiyar bin heyanî saet 5 wan şiyariyê bikin van deh pazaran hebkî xewê xweşî bikin wê baş bin. Wala parastin ma saet 8 pêv em giş parastinê dikin. Ji 8 pêv heyanî mixrib wan em giş parastina erdê xwe dikin. Tim çavê me li agirayî û li milet û agahiyayî û tiştayî em dixwazin em Wala gotinê me ev em ê bên îtfaî îtfaîyê me hene va hazir in. Înşallah agir jî çênabe û înşallah jî tişt miştê êzarî wê çênebin û em ê hazir bin înşallah û Xwedê Teala wê mûsimê bi selametî derbas bike. Navê min Cîhad Mehmûd Mihemed e. Ez cihê xwe di grûba Tawar digirim a Îtfa de li nuqta Xasê. Îtfayî cem me ye. Du nuqteyê me hene, nuqtak li Gaguriyê ye û nuqtak li Xasê ye. 24 saetan nuqteyê me midawim in. Hevalê me li wir in, parêza parêz dikin genimê xelkê. Em alîkar in bi milet re ji bo şewata genim. Çi bê ser milê me em dikin. Îtfaiyê me hazir in ji bo vê agir. Cahiz in, dagirtî av cahiz in îtfaiyê me. Hacetê me, me ilmetî komîna kirî, ilmetî milet kirî ji bo terektorê xwe cahiz bikin. Giş cahiz bin, şiyar bin, haristiyê bikin ji bo vê mûsima hanê îsal bi xêr û silamet derbas be. Em jî 24 saeta minaw bin li vê derê jî û nuqta Gaguriyê jî em minaw bin 24 saeta em şiyar in li vê derê. Li her du nuqta jî em minaw bin. Em dixwaziya me ji miletê me nû şiyar bin, li mûsimê xwe miqate bin. Mûsimek hatî dibe em giş şiyar bin, em elîkar bin bi hevdû. Îtfaî tenê têrê nakê yê, bes dibe milet jî şiyar be, traktorê xwe, çîkê xwe gişî hazir bin.